Belê dem baş temaşevanê hêjayê delal sivîdar rewşa we tev de xweş bê. Xwedayê me sî we tev de pîroz û bereket kê. Xwe birê min hêjayê delal heval û hogirê me tev de ji kê Xwedan we bereket kê. Em îro jî kê dîsa em derketin ser rûpeleke nû em dixwazin îro jî kê bidin nîşan kirin û dîsa jî kê em xêratina we tev de dikin bi navê Xwedan Îsa Mesîh ku tev de xêr û bereket bin û pîroz bin. Belê îro em jî kê dîsa derketin ser Rûpelê ji boy em xizmetê bikin, ji boy em kar bikin, ji boy em jikê miletê Kurd em hemû çi jikê bidin famkirin. Çima em xort û keçê Kurd îro em hatina pey Xwedan Îsa Mesîh, Xwedan Mesîh kî ye û çima Xwedan hijme dike? Ji ber wê kê jikê ez dixwazim îro jikê bi birayê xwe Rêzora em derkevin mêvandarî ji bo we Hemû jikê hûn silametiya Xweda Mesîh de bin. Xwedan we tev de jikê hez dike û ez hêvîdar im ku hûn jikê tev de bi xêr û silametî bin di va rojê asteng de. Belê hevalên hêja, xortê delal. Xwedanê me Xwedakî zendî ye, Xwedayekê Xwedayê erd û ezman e. Xweda Mesîh ne diyanet e. Wek ku gelek em cara tînin ser ziman dîsa Xwedan jiyan e. Û piştî Xwedan ku hatiye dinyayê jiyan diyar bû, ew bî xwe xwe diyar kir ku ew kî ye ser rûyê vê erdê. Em xwazin ku hûn bêtir jî kê nas bikin Xwedan Mesîh çima hat vê dinyayê, çima Xwedan Mesîh ne diyanet e, çima Îsa Mesîh bi xwe dibêje ez rê û jiyan û rastî me, Çima Xwedan Mesîh dibê kesek nikare were Padşa Bavên Gunan nava mirevê? Ev hemû tiştî kê roje pêşerojê kê wê bê ser ziman? Çima ev gotin hatin ser ziman Xwedan Mesîh ev gotin ya gotin? Lê berî ku em wan tişte bînin ser ziman ew roje rojê pêş de wê werin gotin. Em dixwazin îro jî kê wek ku me got zo derxin ser rûpelê. Em hêvîdar in ku ew jî kê bi me re amade ye niha, ew jî kê xizmeta Xwedan dike ji dilê xwe û canê xwe û dixwaze miletê xwe ji kê hezkirina Xwedan Mesîh bigihîjîne wan û ji dilê xwe û ji canê xwe hij Xwedan dike û hij miletê xwe jî dike. Tu bi xêr hatî Rêzo. Bira Rêzo tu bi xêr hatî. Êvar baş, ser çava ser sera. Ez we silav dikim bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas birayê Elî ji bo wê mecalê wekî tu didî me, wekî em dikarin xwe bidine naskirinê lê ya ewlin em bikaribin û dikarin mizgîniya Îsa terîf kin û miletê xwe re, miletê Kurd re ji bo mizgîniyê bêjin, ji bo xilaskarê me Îsa Mesîh bêjin. Çawa di pêş de got birayê min, navê min Rêzo ye. Ez ji Gurcistanê me, ji Corciyê. Ez welatê Gurcistanê de bûme ji dayikê, vira mezin bûme. Û bi rastî ez hinekî dixwazim bona emrê xwe bêjim, çawa ez bûme Mesîh, Xrîstiyan, çawa min Îsa Mesîh nas kir û çi cûre emrê xwe derbas dikir. Amîn. Berê hingî em dixwazin te xwe bidê naskirin, te te çi di diyaneta te çi bû yan jî kê te çi diheband, di rojê paşe rojê de te Te çi te yanî te jiyana te çawa derbas dibû? Dê bavê te çi ne, çi dihebînin? Yanî dixwazin va tişta jî bidin famkirin ne digo yanî xelk bêjin ya ev bûne kir mesîhî ka çi bû? Dixwazin tu bêjî xwe bidê naskirin. Te çi heban berî ku tu mesîh nas bikî? Erê erê serçava ez ê bêjim em û eslê xwe de êzîdî bûm. Dê û bavê min ji Êzîdî ne, bavê min ji Ermenistanê ye, dayika min ji Gurcistanê bû. Wan ser zewicîn, bavê min hate Gurcistanê, li Gurcistanê ma. Û bi rastî ez min tu car nedifikirîm wekî ez ê bibim Mesîh, ez ê bibim Xrîstiyan. Ez bêjim isa jî wekî ez ji wî tiştî direviyam jî. Yani te hiş diyaneta xwe dikir, birayê Rezo, te hiş diyaneta xwe dikir. Er, min çawa min çawa me çawa dikaribû me esa edetê xwe, qeydê xwe, qanûnê xwe me me xay dikir. Bi rastî me zaf tişt jî nizanbû ji bo Êzîdiye lê me zanibû wekî ew dînekî hebandaneke kîjan ji kal û bava hatiye û me dicedand wekî nava wê hebandinê de nava wê dînî de baweriyê de em bimînin. Lê gava sinek mezin bûm ben 12 11 12 salî Her tim min pirs dida dê û bavê xwe. Min digot gelo kengî ez bimirim ez ê ku de herim? Min digot bona çi Xwedê me çêkiriye yan em meremê em maniya emrê me çi ye ser vê dinyayê. Belê. Û her tim belkî çend roj derbek, heftê derbek, du roj, sê roj derbek min pirs da dê û bavê xwe wan digot em da em eciz dibûn digot ne wextê te wê yekê ye. Ew çi pirs e yan tu biçûk î, tu zarok î, tu emrê xwe derbas ke, em ê timam dijîn, em ê wext be em ê bimirin. Lê ew ne ne pirs e kîjan tu di wî wextî de didî me de. Belê, Ez çiqa gir dibûm, mezin dibûm ez saqa ew pirs ji serê min dernediket. Hema min digot ez ê bimirim ez ê herim ku meremê emrê min çi ye. Û zarotiya xwe de min gelek kitêb, pirtûka hez dikir bixanda, min gelek pirtûk dixand, min digot gelo rastî çi heye. Belê. Û nava Êzîdiya de hûn jî zanin wekî şêx hene, pîr hene, min dixwest ji wan dipirsî, min diçû apê xwe dipirsî. Ew emir de mezin bû, min digot bona dînê me me re gilî kin. Belkî nava dînê me de, nava em baweriya me de rastîk heye. Û bi rastî ez daha bi fikra xwe, ez dişmîş dibûm wekî dînê lapî temiz, lapî baş û ew dînê me Êzîdiya ye. Lê çawa bêjî înformasya gelek tune bû. Me nikaribû kitêb bixwenda ji bo Êzîdiya, çi me zanibû çi ez hîn bibûm ji giliyê gotina kal û bava, ji şêx, ji pîra, yanî wan jî wan tişt digot çi xwe xwe jî zanibûn. Rojekî ez tê bîra min ez mektebê bûm, 14 salî bûm. Hevalekî nû hate mekteba me. Ez ez nikarim bêjim min zaf şer hez dikir yanî hev dixist hev dixist lê min wî gedeyê me şer kir. Min şer kir min lê xist ez û çend ev hevalê min bû. Roja dinê ew hat got apê min wê bê mektebê de. Ez bi rastî tirsiyam. Min got wê bê wê me bikute. Roja dinê apê got lê ewî me re got wekî apê min keşîş e yan ji dêrê ye. Em jî di Gurcistan dewleta ortodoks e, dêreke ortodoks kêleka mala bavê min bû ku derê ez mezin bûm. Û min tirê orto çiqa min keşîşê ortodoks didît giş gir bûn, mezin bûn. Min ji got ewna yê bên wê min bikutin, wê mixin. Bi rastî wê rojê merivek hat, ne kincê ortodoksa lê bû, ne tiştek veke nek zaf gir bû jî. Û ez ecêbmayî bûm, ewî hat tişt bona tiştekî nû, bona tiştekî teze tevî me xeber da. Em weke 15 20 kes mektebê de rûniştibûn, ew hat bona hezkirin û baxşandinê xeber da. Û ji bona min ew tiştekî ecêbmayî bû. Belê ew xwe pirsyara ta min pirsyar xwe pirsyarê te şûkayî va te dixwe zanibî piştî mirinê çi heye. Ne wisa ye? Te dixwe zanibî ez bizanim piştî Yani te zanî gunê te hena, te zanî bi tu gunehkar î, gelo Xwedê heya, ez karim bi Xwedê nêzîkî Xwedê bibim, ev Xwedê li kur e, gelo Xwedê karê biaxiva, yanî bawer dikim ev hemû mirov ji kê vî tiştî gelek tevaya mirov ava tiştî fekirin, gelek xelkê me hena ji ber ve pirsyara diçin dibêjin em ji axê çêbûna, hin bêjin ji meymûna em çêbûna, hin dibê em ji ma wek mîna ku em bêjin evolûsyon va tişta dibêjî bes ev têra têra dilê me nakê, ev têra aşîtiyê nakê, rihê me pê têr nabe. Tu karê xwe bikê çi jî kê bes ku aşîtî dilê te de nebê û ew xwedan nekevê dilê te hemû tişt vala ye. Ez dixwazim bizanim yanî ji çûkaya xwe ev pirsyar te dikirin. Yanî çima tu çûyî kenîsê? Tu çima çûyî kenîsê? Ez bêjim ez ez nizanim ji ku hatin ev pirsyar. Min bîstibû min ji mezin e min bîstibû wekî cenim û cinet heye. Min bîstibû cinet cîkî xweş e û min zanibû cenimê agir e cîkî ne baş e. Û min ew tişt jî zanibû wekî kê kete yan pey mirinê kê çû cinetê lan çû cehenimê tu kes ji wê derê venagere yan cihê xwe nagoyîzîne. Û min difikirî min digot herge ew emir em 80 salî bijîn, 90 sal bijîn, 70 sal bijîn û em bimirin em nizanin herin ku derê yan jî ez nikaribim herim ez nikaribim xilas bim meremê emrê min çi ye? Bixwim, vexwim, bigerim tenê ev e. Û min nikaribû bawer bikira wekî eger Xwedê heye tenê ji bo vê yekê meriva çêkiriye. Yan û bi rastî jî dîsa pirsek jî hebû û min digot gelo Xwedê me dibihî tevgirêdana me dikare tevî wî nêzîk be, ew dikare caba meriva bide, ew dikare caba min bide. Biçûktayê de jî êşek dilê min hebû ji bo miletê min. Her ciya ku derê min didît miletê min dijî temamiya dinyayê nîvê zaf ez bêjim çiqa ez zanim her tim serberjêr bû. Yani her ku derê dijî nava wî dewletî de. Ser wî xwe çê dikirin. Yani ne ku ne ku milet yên qedrê qedrê miletê min tune bû. Belê rast e. Çawa miletê din e. Û ew pirs dilê min de bû. Got Xwedê wekî me hez dike. Çira ciyê me tune, çira erdê me tune, çira qedrê me nagirin. Belkî em rastî jî bêxayî ne. Belê. Û ez ê bêjim biwekilînim min ew keşîş kingê hat, ew hate mektebê de em neçûne dêrê, ew hate mekteba me de dibistanê. Ew bona hezkirinê xeber da, bona Xwedê xeber da, bona baxşandinê wekî em gerekî hevdu hez bikin çimkî Xwedê me hez dike. Em gerekî hevdu bibaxşînin çimkî Xwedê me baxşandiye. Min tu car giliyê se nebihîstibû. Yani te ser jî xebera hezkir. Te ser Xudan Mesîh te nebihîstibû ku xaç bûya, xwe ji bo me qurban kiriya yan jî kî hatiya ji bo gunê me. Min bihîstibû. Min bihîstibû em dewleta Xrîstiyan de lê min tirê ji bo Ermeniya, ji bo Gurca, ji bo Risa lê ne ji bo Kurda. Belê. Min got ew Xrîstiyan in, em ne Xrîstiyan in, Xwedê ji bona me nemiriye. Rast e. A wilo digotin. Gava wî merivî got wekî ji bo hemû meriva miriye û hemû bendayê hez dike, firqî nake orta mileta da. Ew tiştekî ecêb bû bona min. Min dilê xwe de xwest got Încîlê de nivîsar e. Min xwest dilê xwe min got min heqa defter xandiye, heqa kitêba gelo çira min heta niha Încîl nexandiye û min dilê xwe de got xwezil te Încîlek me re bida. Amîn. Ewî min kurê birê wî kuta lê ewî negota min tiştek. Yani min re şer nekir, nêzîkî min nebû. Kuta yani lê di. Erê min lê xist lê ewî tişt negot ew gelek ecêb may bes hîviyê bûm wekî wî min re şer kir. Erê. Wê demê de ez 14 salî bûm ez fikirî min got ew xrîstiyan tiştekî wan heye çi ceme tune ye. Min got wana tiştek nas kiriye çi me heta niha nas nekiriye. Ez pê wî fikrî me. Pê wî fikrî me ew xeberdara xwe xilas kir derxist weke 20 hef Încîl. Peymana nû bi zimanê Rûsî û got eva were hûn hildin bixwînin. Mekteba me de hevalê min ez bûm Kurd yek Azerî bû û hevalekî min jî hebû ew jî Kurd bû. Ew jî Êzidî bû. Yê dinê temam Gurc bûn, Ermenî bûn, wana hilda her kitêbek, me jî got me hê dîsa yanê cin ya xwe dikey. Min got na ez sil nadim. Pênc deqe pêş de fikrê min de ew bû min got xazil te de kitêbek bihîşta, încîlek min ê bixwenda û min xwe qure kir. Kingî hîç jî min got na ez sil nadim, ez ne xirîstiyan im, ez ji wê kitêbê naxwim. Belê. Û me her sik jî kê ne xirîstiyan bû me hilneda ew kitêb. Mala me jî nêzîkî mektebê bû. Em çûn, em ji derza derketin çûne malê. Ez çer ji mektebê derketim min got gelo hevalê min çûn, min şerm dikir ji bo ber wan hilda. Min got bêjin ev wana hilneda ez jî ne xrîstiyan me ez çira hildim. Ez para zivirî min dît tenê sê kitêb mabûn me her sêka hilneda. Min dît tenê yek maye ew hevalê min jî hatin dizîk ava dizî me hevdu wana hilda. We ji hevdu dizî we dixwend we newî ra wija. Dizî va. Erê erê. Me em xwe rebûn me got şerm e. Ji te newêrin. Hemid jî Erê, erê. newêrin. Yani gunê me çi saya birayê Feyze Rezo. Gunê me çi saya. Em da li hev xwe Erê, erê. Dîna Hemid tek dizekin. Lê Xweda pîroz e. Rûyê me derxî em kina. Her bijî. Em min hilda ez revî me malê. Min revî min kira be min isa veşard wekî dê bavê min jî malê nevîne min încîl aniye mal bixwîne. Û min her şev şev êvara dizîva Ketime nava ciha Davîte ser xwe dizîva min Încîlê dixwand. Min mehekî de peymana nû xilas kir. Bi rastî gelek tişt min nas nekir, fam nekir ji wê kitêbê. Ew tene weke history, weke serhatîk bû ji bona min. Ez pê hesiyam bona Îsa Mesîh. Min fam kir wekî ew meriva hez dike. Lê dîsa ez ser wê fikrê bûm wekî ew ne Xwedê me ye. Belê. Ez bûm fikrek paşî hat ez şanzdeh hevdeh salî bûm min got belkî na ez hatim ser wê fikrê min got emir boş û badlewana tiştekî me tune yan badiya badiya we em dijîn wekî em nizanin em ê xilas bin em nizanin xilas nebin em bizan nizanin kes me hez dike yan na min got daharin de ez ê xwe bikujim. Û çend derba bû min xwestiye xwe bikujim, min derman jî xwar, heta dê bavê min jî nizanbûn wê demê. Ser çi birayê Min derman xwar lê tiştek nehate serê min. Pirsgirêka te çi bû yani te dixwast xwe bikujî birayê Rêzo? Min got maniya maniya emir çi ye? Tu kes nikare cewabê bide, ez nikarim hezkirinê bibînim. Ez ez bi wê fikrê bûm min got tu kes me hez nake. Yanî manî çi ye ez dîsa bijîm ser wê dinyayê? Belê belê. Mere min nedidît. Min digot ez nikarim Xwedê nas bikim, Xwedê naxwaze me nas bike, Xwedê hemû milete hez dike lê çira min miletê min hez nake. Belê Wê belê. demê halê neferê me jî ne wisa baş bû, destengî hebû. Min derman xwar wekî xwe bikujim, min heşê xwe hinde kir lê paşê çend deqa ez hatime ser heşê xwe, ez hê hêrs ketim. Min got Xwedê tu naylê ez bijîm gonî bêle ez bimirim. Şerê min Yani tevî Xwedê bû. Min got bêle ez bimirim. Yani tu ji rihê xwe hez bî, te xwest xwe bikujî, bes tu ji yani te dixwest azad bibî. Ji xwe azad bibî. Erê. Wê belê belê. Erê. Kerem Ez ji kir xwe ji emrê xwe eciz bûm, ji ji her tiştî. Min digot manî tune bijî ser vê dinyayê. Paşê çendekî fikrek hate çend çend me derbas bû min got belkî ez bizewicim nava zewicandinê de wê hebe bextewarî yani ez ê hîngê fehm bikim meremê emrê me çi ye. Belê. Ez zû zewicîm. Ez 18 salî jî tune bûm. Ez zewicîm. Me gava me pey pêşiya zewacî min êdî bîstibû wekî bawermend, xwedênas, xrîstiyan hene nava Êzîdya de. Ji gundê mala bavê min derketibû. Min pê hesiya wekî hene mervê me jî xaxa niha birê Borîs ew çendek pêş de derket live bû ew jî pastorê min e. Mervê me jî tê em ji bona wî jî bîstibû lê min digot ew dînê xwe firotiye. Yani min digot ew bawermend dîn bûne bûne pere dane wan da dînê xwe firotine. Baro birê Ramazan ez ê belaş bidim ez nafiroşim min belaş dayê xwe. Yani min got ez nabim tevî wan. Belê belê. Min got ji bo pere her tiştî firotin. Belê belê rast e. Ez zewicîm rojekî ez pey zewaca me re weke sê çar me derbas bû min û kulfeta xwe me şer kir. Yani bi rastî bêjim şer me her roj bû. Her roj min şer dikir. Min dest pê kir alkohol vexwar, min dest pê kir gaşîş kişand. Lê şerê me bû, şerê me bû. Rojek gota min de got tu kes nikare alê te bike xêncî Îsa Mesîh. Ez gelekî hêrs ketim. Min navê wî bîstibû lê ez ser Xwedê hêrs bûm. Min got navê Îsa Mesîh mala min de nevêjit. Tu kura wî nas dikî? Min nizanbû berî zewaca me kulfeta min ji zarotiya xwe de heta heta me hev du nas kira. Ew diçû gundê birê Borîs, ew diçû civînê civata zaroka de. Ew îdî bona Îsa bîstibû. Belê belê. Bes nizanîbû kulfeta te bawervan a. Ji te re negotibû. Lê me nizanbû wekî min bizanbe ew diçiye civata me yê hevdu nestanda. Ha Xwedê Xwedê zanîbû got Xwedê digerê. Erê Xwedê ji zanibû Xwedê zanibû ev tişt. Xwedê zanibû ji xwelê xwe. Rastî ez hêrs ketim min got navê Îsa bona mala me de neyê gotinê. Gerekî navê Îsa Mesîh em Êzdî ne. Ez nizanim Xwedê me hez dike yan na lê navê Îsa Mesîh mala me de neyê gotinê. Ez bûbûme weke merivekî cinaketî. Belê. Ez min her roj şer dikir, her roj malê şer dikir, devre şer ez unîversîtetê de jî hîn dibûm, lê rehetî ne nedidît. Yani rehetiya min tune bû. Paşê çendekî birayê min zewicî. Erê. Birayê min zewicî, ev roj hate serê wî de jî. Kulfeta wî jî biçûktayê de diçû civînê de. Ew jî bawervan bû. Ew jî bawermend bû ji kingê du jin dibine piştekî malik me ava bû. Şikir Xweda re Xweda pîroz. Wana erê wana dizî me ve dua dikir. Aha. Dizî me ve dua dikirin lê ez ez gelek serhişk bûm birayê min. Belê. Ez hêrs bûm min gava dibihîst min şerê giran dest pê dikir min digote bûka me de jî min digote kulfeta xwe navê Îsa mala me de nevêjin. Dayika min jî hêrs diket, got navê Îsa mala me de gerekî neyê gotinê. Rojek pay saleke zewaca me re em çûne gund. Ez çûm mala xezûrê xwe. Ez çûm mala mala xezûrê ew gundê mala xezûrê min de jî kîlîse heye, civîn heye. Erê. Ez bi rastî hinek serxweş bûm, vexarî bûm jî min kişandîbû tevî hevalê hevalê xwe yê ji Tîflîsê, ji Gurcistanê. Erê. Em nêz em derbas dibûn gunda digeriyan nav gund. Bidî gele cemaet gele mixulqat dikeve kîlîsê de. Hevalê min got em de were em jî herin. Min got çi karê te wan dîna ketiye? Ew dîn dibin çi bêjî dikin min got çi kar pere dane wan de min got xwe re şa dibin direqisin were em neçine wê derê. Erê. Weke 10 15 deqa em sekinî dûr ve me dinêrî. Belê. Îşê me em betal mabû. Me got de were em çûn em ketine kîlîsê birê xwe re bêjim 15 deqa derbas bû. Erê. Gelek serê min êşa. Ya ne normal êşa serê min. Tu car emrê min de isa min êşa serî nedîtibû. Min gote hevalê xwe zû em ji vira derên. Lê wê demê kê gem ketine kîlîsê. Cemaetê temamiya civînê dua dikir. Belê. Û gava wan dua dikir gelek serê min êşa. Ez ancak kî ji kîlîsê derketim û bê min ez vereşiyam. Aha. Û min tişt min tiştê hesta emrê xwe de nedîtibû birayê min. Tiştekî rengê kesk, rengê qîçik û gelek gelek ji min de hema hesta mîna avê de hat. Ez ji wê yekê tirsiyam, ez çûm revîme malê. Belê. Ez çûm revî malê, ji mal ketime odê, ji odê derneketim, ez gelek gelek tirsiyam. Belê. Vê şevê min xewn dît. Min tu kesî re negot çi hate serê min, tenê ew hevalê min zanibû û çend meriva me dîtibû. Wê şevê min xewn dît, xewnê de ez dîsa nav gund xwe re digerim û ez wê kîlîsê dibînim, berî wê malê sekinî me. Lê xewna min de ew mal nîne. Yan tiştek tune weke şikleke, lê şiklekî sax e. Yan ez deng dibihîm, ez dengê meriva dibihîm lê nizanim kê ne, kenê wan dibihîm, dengê yan gelek tiştek dengê civîka dibihîm û dilê min diçe ber wê yekê ez xaxa xewnê de pirsyar pirs didime xwe ew çi cî ye wekî ez heqa sal tême gund ew gundê kalkê min e jî û ez min wî cî ew cî esta xaş û bedew min nedîtiye. Ez êdî êdî nêzîkî wî şikil bûm û ez dibînim ez nêzîkî şikil dibim ew şikil mezin dibe. Ez nêzîk dibim ew şikil mezin dibe ez dixwazim êdî ne weke şikil e êdî weke dinyakê ber min vebû. Belê. Ez niha dixwazim derbas bim û ez sekinî min dî gelî orta me dane. Gelîkî mezin min dît wekî ne ez nikarim ser wî gelî banz da ez xewne xewne xwe de ez giriyam. Ez giriyam ez dîsa ser Xwedê hêrs ketim. Min got tu çi ji min dixwazî? Lê ez xewnê de zanim wekî ez xewnê danim. Ew jî tiştekî ecêb e. Ez dibêjim tu naylî ez bijîm. Ez Xwedê re dibêjim. Tu naylî ez bijîm. Te nehîşt ez bimirim. Niha tu hatî nav xewna min de jî. Bêle ez derbazî wî cî bim got çiqa tiştekî xweş ye lê tu naylî ez herim. Ev çi gelî ye? Ew padşaya Xwedê ye. Erê ez êpêce min walî walî dora xwe rihênî min dî pirak heye. Dûr ve dînim pireke dar e. Ez revîm xewnê de şa bûm, revîm ber wê pirê. Min got aha mecalek min re bû ez derbazî wê cîkî xweş bûm. Gava ez diçim min tenê pira biçûk e. Yanî orta min û niha ez diçim diçim pira xilas nabe. Nîvê zaf ez çûm weke ez bêjim heftê selef ez çûm û ez sekinîm, ez westiyam. Ez gava sekinî min dît xewnê de min dît wekî ew ne pira ye. Min dît ew xaç e. Aha. Gava min dî ew xaç e bi rastî ez giriyam lê hêsirê hêsirê min hêsirê corekî din ê. Ez poşman bûm min şerm kir xewnê de. Xewna xwe de ez min gelekî şerm kir. Min got heta kengê ez sisa bim, heta kengê ez merivekî gunekar ser xaçê merivekî pîroz rê herim. Heta kengê ez wî xaçî pêpes kim. Çimkî min xand bona Îsa, min zanibû pîroz e, lê ne bona min pîroz e. Min zanibû kurê Xwedê ye, lê ne bona min e. Ez gava giriya min got ez ê para vegerim. Bes e, ez heta kengê ew xaç pêpes kim. Lê min dît zaf çûm hindik maye, min got na ez naxwazim îdî wî bi xaçî pêpes kim. Werê daha rind e ez ê bi banzdanê. Min ez rabûme ser xwe, min banz da û ez derbasî wî berê dinê bûm. Xwedê rê şênkayî bû, deng bû. Ez hişyar bûm. Na xudaneke sar avîte ser min, ez ez ditirsim jî. Lê ez fehm dikim ew ne normal e. Belê. Ez hîvê sekinî me da saetek du bin berbang bû, saet heft bû. Ez hîvê sekinîm saet bû ne de ez revîme mala şivan. Ala birê me Borîs. Ew hîngê ne şivanê me bû. Min zanibû ew bawermend e, min got ez xewna xwe jê re gilî kim, ew ê min re temam şiro veke hele çika çi tê hesab. Amîn. Ez çûm mala Borîs, weke nîv saetî zêdetir hûr gilî xewna xwe gilî kir, ez sîvê me min re ev jî wisa hûr gilî min re şiro veke her tişt çi tê hesabê. Belê. Ez sîvê sekinî min dî ez dibêjim de bêje ev çi tê hesab birê Barîs. Min jê re digot apê Barîs. Erê. Got. Paşê çendekî tê xaxa tu tê derxî. Tiştek zêde negote min da. Ez dîsa hêrs ketim. Ez hêrs ketim reqisî min got min got eva çi zanin evana jî serê me dixapînin xwedê nas bawermend. Ez eva nîv saete xwe û jê re dibêjim xwe re dibêjim nîv saete xewna xwe gilî dikim ew tenê du giliya gote min da. Ez hêrs hêrs hatime malê da wê rojê birê min min re têlê xist ji Gurcistanê ji Tilbîsê ez jî Ermenistanê me. Belê. Gilî dike dibêje min da rêza em pê hesiyane civîn heye Tilbîsê. Belê. Mala de tov dibin bawermend. Ez îro çûme civînê. Ew dibêje tevî kulfeta xwe çûye civînê. Ew nizane min xewn dîtiye. Ez zanim wekî xewna min ne xewneke normal e ji bo min. Lê dîsa ez hêrs ketim. Min ser dengê xwe dengê xwe ser bilind dikin, ez hêrs ketim, min got tu çi diçî nav wan de, em êzdî ne, çî karê te wan ketiye, wê pere bidine te de. Ew jî dengê xwe nekirî, tiştek negot, em got pak baş baş ez dî naçim. Weke hefteyek dudu derbas bû ez hatime Gurcistanê. Ez hatim mala bavê xwe, birê min îdî nediçû kilîseyê, neçû civînê. Rojekî min dî bûka min jina birê min got gerekî tu min bi ez gerekî herim civînê min dî şer dikin mêr jin birê min û kulfeta wî. Ez ser dengê wan de çûm min got çi bê şerê we çi ye? Birê min got ew dixwaze here civînê ez jî naxwazim herim. Bi rastî ez gelek vê demê ez nerm bûm ez xwe ji xwe bawer nedikim min jî got gote bûka xwe de min got eme ez ê te bivim. Belê. Min got eme ez ê te bivim ecêb may bû. Ew ê jî tişt anîbû keyboard ew stran li ser lê dixistin ez nem kurmancî çane. Belê belê stran. Min got ez şerm e min got eva bûka me wê ça tenê ew keyboarda mezin wê xwe re bive ez ê xwe re bivim lê ez rêva dibêjimê de ez dibêjim ez ê te bivim ber wî cî tu bikeve hindir Bey du saet rengî têlê me jî tune bû. 17 sal pêş de, 18 sal pêş de. Min got ez ê ber derî bisenim. Pey du saetan ez dibêm pey te em herine malê. Got temam. Qayîl bû. Na ew keta em çûne ber wî derî mal me adrês gotine me de em çûn ketine hundir. Na ew keta hundir derî xist derî vebû ew keta hundirê malê derî pêşiya min hate girtin. Ez kûçê mam orta kûçê mam pê ew keyboarda teherikî destê min da. Ez dora xwe dibînim çi bikim min derî xist. Min derî xist ez sîvê me fikra xwe de dibêjim derî vekin ez ê bidime wan nakevime hundir. Min dî zarokeke biçûk derî vekir pênc şeş salî bû keç bû qîz bû. Got ez ê ça bidime destê wê de wê wê ser de bikeve bikuje. Ez hêdî ke pê wê keyboardê çûm ketime hundir û ez rûniştim ber derî. Rûniştim min dî civînek diçe weke 15 20 hev meriv in Distrên ez çavê wan dibînim gelek curekî din yana şabûna çavê wan de heye gelek azan e. Belê. Ez min ancak kî saet nîvek teyax kir bi wê fikrê. Min got hema nêzîkî min bûn min ra min ra gotin navê te çi ye? Ez ê şer kim, ez ê wan xim. Belê. Ez êdî fikrê xwe de şer dikim, wan dixim, ewna min dixin. Hişê min de şerekî giran diçe. Yani tu şer dixwazî yani dibî got Xeberekê jî bikin ez dixwazim şerê wan bikim. Erê, erê, qet yek saet nîvekî de yekê nehat tiştek negote min da. Ne ji min navê min pirsî, ne tiştek. Saet nîvek derbas bû û civîn xilas bû em de ez zû derketim pêşebişka hêviya wê bûka me. Em çûne malê ez dîsa hêrs ketim. Yani tê bêjî maniya digere. Min got bivîne qey yekê nehat navê min jî bûka xwe re dibêjim jina birê xwe re. Qey yek nehat mal navê min jî nepirsî. Lê fikrê xwe de min digot hema yek bê min pirs ke ez ê wan xim. Niha jî dibêjim çira kes min nepirs. Belê belê. Weke mehek derbas bû kulfeta min, jina birê min, dayika min jî gotin got Rêzo bira hatine ji Ermenistanê got em herin civînê de mala de mala mervê me de civîn tov dibû got belkî ji bona te dua bikin emrê te jî bê gihastinê tê aqil bî. Şer dawa nekî. Ez serî de hêrs ketim. Min got ça ez dînim hûn ku de diçin paşê fikrek hate min. Min got bi rastî jî wê baştir tiştek tune. Min hevalê xwe re têlê xist. Hevalê min ne baş bûn. Min got em adrês da wan, min got em herine wî wî cî de. Meriv hatine ez ê wan xim. Belkî ez ez hazir im wî merivî bikuşim jî. Hûn aliyê min bikin lê ez çi jî bû ez hêldim ser xwe kerim kelê de ez rûnim. Tenê aliyê min bikin wê pirsê de. Ez pê wê fikrê çûm wekî kê rêberî dikir wiya bikujim. Wiya bikutim yan wekî bê kuştinê jî ez hazir im. Min digot ji wê rindir tiştek tune manî. Ê ser çi birayê rêzo tiştek te nekiribûn civîna xwe derbas kirin dua dikirin. Min heme dixwast wan xista min tiştek min nekir. Miletê bawervanê Xwedan Mesîh bi hezkirinê dibêjin yani fikra te çima tu li wan tu ji wan aciz bûyî ser çi te ev nifret dilê te de bû çima? Ez difikirim belkî zanî çi birê min belkî hinek hefsûdî hebû. Belê. Min min hefsûdî dikir çira min min nizanbû Xwedê me hez dike. Min hefsûdî dikir çira Xwedê me tine, çira xayê me tine. Min hefsûdî dikir çira emrê me bi wî cûreyê derbas dibe. Ya min nedîtibû hezkirin. Û min bi hêrs û kîn û bi kuştinê min dixwest ew cihê hezkirinê tije kira. Lê ew cî dilê me de vala dimîne. Cihê Xwedê tu tişt nikare, tu kes nikare tije ke. Belê. Ez çûme civînê, em çûn, em hetkîngê çûn ez bûm, dayika min bû, kulfeta min, birê min, jina birê min, em tima malê ve çûne wê derê. Ew rûniştin, ez nizanim çira ez paşê ketime wê odê de ku derê tov bibûn. Min dît cî keye kêleka rêber, kê xeber dida, kê rêberî dikir, cî hema rast kêleka wî cî vala bû. Belê. Ez çûm kêlekê rûniştim, Çend deqe derbas bû min civîn da sekinandinê. Min dest pê kir bi dengê bilind kenyam, kire qareqar, ez wan kenyam. Belê. Min qerfê xwe wan kir, civîn sekinî. Belê. Civîn sekinî, birê min aka heydîka min ra dibêje şerm e kuro te çi kir? Te me kire robe, te xwe ker ke dengê xwe neke tu çi dikî? Hey dibêjim bise xa meniya min ev e hatina min. Ewna çokêngê civîn sekinî wana tu kes tiştekî xirab negota min û ew min hêrs dixist. Min got çira ez xirabî dikim ewana xirabiyê bi xirabiyê caba min nadin. Ez wan dikenim lê ewana tiştek min re nabêjin ez çavê wan de tiştekî din ê divînim. Me wana çok da dua kir ne ji bo min wana hema se dua dikir ji bo edilayê ji bo eşîtiyê. Amîn. Birê min dîsa gote min de tu jî çok de, şerm e tu tenê sekinî. Min got min tu ber kesî çok, min ber Xwedê çok neda, ez ê ber wan meriva çok dim. Ha. Pey duakirinê rabûna ser niga ez jî rabûm. Ez ez niha zanim ez ez tirsiyam lê nizanim ji çi tirsiyam. Ew bira berkê ez kenya serkê. Ewî min hemêz kir gote min da Birayê min Xwedê te hez dike. Goyê min de tenê ez û ew dibîn. Belê. Got Xwedê te hez dike û got ez jî te hez dikim. Amîn. Birê Elî ez heta niha ez nizanim çi hat çi qewimî lê ez bêjim çawa dilê min bû mîna xalî. Ez bê hemdê xwe ez ketime ser çoka bê hemdê xwe. Haleluya. Û ez giriyam. Weke 40 deqe ez digiriyam. Min çi dilê min de hebû min timam got. Min got ewan ez ji wana hez nakim. Min got ewan ez Xwedê hez nakim. Min hema çi dihate ber min timam anî ber riyê xwe. Lê min dibihîst wana dua dikir. Civînê bona min dengek nedikirin tenê wana milûktî dua dikir. Pey nîv saet 40 deqe re min ez texmîn dikim tiştek dilê min de diqewime. Çawa bêjî hêsa dibim, çawa bêjî sivik bûm. Tiştekî ez min çavê xwe vekir ez wan divînim ez dibêjim ez we hez dikim lê ez nizanim ji bona çi ez gerekî we hez kim. Ez navê we jî nizanim. Birayê rêzê Xwedan Mesîh dibêje ez ê dilekî nû bidima we. Ez ê dilê kevirê ez ê dilê goşt bidima we û ez ê rihê xwe bidima we. Bi rastî jî kê xelk vî tiştî fêm nake birayê rêzo. Miletê ku ji diyaneta çêbûyî nav diyaneta ew fikir difikirê Xwedê dûr e, Xwedê nikarê wî hez bike. Bes Xwedan Mesîh got Nîkodêmos, Yuhena sisê sê, ku heger mirov ji rih û ji avê çê nebe, ew nikare were Padşaya Xwedê. Mirov gerek ji rih û ji avê çê bibe. Bi rastî jî ke birayê rêzo wextan em hemû çi wextan gotin baweriya Mesîh ne bi fikirê xwe, ji dilê xwe em aşîtiyê distînin. Rihê pîroz ditê. Em karin ji dijminê xwe jî hez bikin. Ev hezkirina Mesîh ne bi fikira, ji dila, ji dila. Kerem ke birayê min. Amîn. Min wan re got ez nizanim ji bo çi we hez dikim, gelek civîn gelek şa bû. Û timama hat min hemêz kir, şik pesnê xwedan dan, min tenê wê rojê xeberek got. Min peymana kev nexandibû, min tenê peymana nû xandibû. Min got ji îro şûnda û heta hetayê ez û mala xwe em ê Xwedê re xizmetê bikin. Belê. Min bi xwe xwe jî fehm nedikir wekî û nizanbû wekî ew kitêba Yêşûa de nivîsar e serê bîşçara de. Kîngê Yêşûa dibêje hûn û çawa dixwazin xwe re bijimêrin û kê re qulix kin an kê re xizmetî bikin, kîjan Xwedê re lê ez û mala xwe em ê Xwedê re xizmetî bikin. Amîn. Rastî ji wê demê ji vê civînê ez merivekî nû derketim. Ez nabêjim şaşiyê min tine bûn yan ez lab kamil bûm. Heta niha jî heye şaşî heye tişt serçem bi qewata Îsa Mesîh pêşber disekinin lê min bîr kir bo wan hevalê xwe jî kîjan hîviya min in. Em du sê sehata texte rast kirin, me kêf kir, civîn gelek şa bû, ez peya bûm. Min got nasiya birayê teze dan hevalê xwe kê hatin bikujin. Min got wan ez bûme mesîhî, ez bûme bawermend. Hinek ji wan hevala tevî min xeber didin, hinek xeber nadin, hinek girtîne jî dî kelê ne. Hinek difikirin wekî ez dîn bûm. Wê rojê de ez dîn bûm, min heşê xwe hinda kir. Erê. Lê Xwedê rêke gelek xweş erê pê daniyê pêşa me pey ne me derbas bû. Bira hatine mala bavê min, îdî bira dihatin, îdî mizgîniyê terîf dikirin, mala me de civîn dibû, civîn ne her tim lê dihatin xebera Xwedê digotin. Neh me derbas bû, bira hatin mala me gazî min kirin got Rêzo em dixwazin tu bê Amedkirinê, nixumandinê. Ez bi rastî gelekî şa bûm. Min got belkî ewna divînin ez bawermendekî baş im, ne me dixwazin min binixumînin. Yanê şabûneke weke zarokek bûm. Ez şa bûm, ez çûm hilkişam mala me qatê yekê mala apê min e, qatê duda mala bavê min bû, em tevî mala bavê xwe diman wê demê. Ez rabûm jorê dayika xwe re diya xwe re gilî kir min got ew bira hatine dixwazin min amed kin binixmînin. Min dî sifetê wan hate gihastinê ya dê û bavê min. Belê. Nedixwastin. Rengê ne erê rengê wan hate gihastinê min texmîn kir hêrs ketin. Aha. Ew hê êzîdî bûn, dê bavê te hê êzîdî bûn. Erê erê. Ewna şa bûn wan. Dayika min xwe xwe gote min de here civînê. Got belkî Xwedê te bê remê da emrê te bê gihastinê. Û ewna dîtin wekî emrê min rastî roj bi roj gele tiştê xirab çi min dikir. Êdî wê demê min nedikir. Belê. Min her roj wana re mizgînî terîf dikir. Her roj min şehadetî dida. Roj ez bûme bawermend heme ji wî cî ez derketim me diçû bo min bona Îsa Mesîh hevalê xwe re gilî dikir, merivê xwe re kê rastî min dihat. Min bona hezkirina Xwedê gilî dikir. Min digote wan de hûn zanin, min gelek tişt jî nizanbû. Min digot hûn zanin weke Xwedê karibû min bibexşîne, Xwedê dikare we bibexşîne. Amîn. Min digote wan de weke zarokeke biçûk bû, min digote wan wekî Xwedê min hez dike. Amîn. Çend mizgînîke nû bû bona min, min digot hûn zanin ez pê hesiyam, Xwedê me hez dike, em bêxayî nînin. Îsa Mesîh Xwedê me ye jî. Îsa Mesîh çawa Xwedê Ermeniya, Gurciya, Xrîstiyana, esa jî Xwedê me ye. Û bi vê mizgîniyê min di her yekê re kê rastî min dihat min timama re digot. Hinek difikirîn ez dîn bûme, nîvê zaf digotin dîn bûye. Hinek difikirîn pere dane me da. Lê bi rastî me guh nedida wan tişta. Belê belê. Û peyn kingî bona nixumandinê gotin bavê min ca min gotina min da tu gerekî bijmêrî. Yan em yan Xwedê. Tu zanî tê bibî niha tê bê nixumandinê, tê bibî xrîstiyan. Mervê me hene gelek, wê çi bêjin, wê pê bihesin, ewa şerm e bona me. Wê çaxî êdî zara min hebû, qîza min me êdî şeş heft mey bû. Belê. Yani ez bêjim zaf dirêj nekim jî dî me dirêj kir. Em nîv saetî da saetekî de em kuçê bûn. Em ji mal derketin. Belê. Em derketin ez çûm mala apê xwe. Çendek mala apê xwe da bûm. Paşê bavê min hate pey me got were malê da. Lê got me re bona êdî bona Xwedê gilî neke tiştekî. Şerm e te me kire robet, tu bûyî şerm bona me. Ji wê demê min û kulfeta xwe me tenê dua dikir. Jina birê me ji tevî min dua dikir. Me bona dê bavê xwe me dua dikir. Belê. Pey çendekî re Xwedê dê bavê min hate remê da. Amîn. Ca min niha kîlîsê de stran distrê. Haleluya. Dengekî xweş e, pesnê Xwedan dide. Ez cara tê me bîra wê de dibêjim tê bîra te de. Kî çawa te we berî me da ji malê, lê niha tu bona Îsa hazirî emrê xwe jî bidî. Bi rastî jî wisa ye. Xwedan Mesîh ser xaçê wexta ku serokê kahînê wan digot heger tu bêjî kurê Xwedê ka were xwe ji xaçê were xwar. Me ne tu bêjî kurê Xwedê me. Xweda goya bolan biborin nizan çi dikin. Bi rastî jî kî eynên wisa bû birayê rêzo. Te hatibûyî azadiyê, te Xweda nas kiribû, te zanîbû ku ev qa fikrê te hezkirina dilê te de ji Xwedê hatiya, Mesîh rastiya wê nizanîbû, kor bûn. Lê ew jî kî Xwedan arîkariya te kir ji bo ciwar dua bike. Xweda kir dilê te ji dê bavê xwe re dua bika. Hij dê bavê xwe bike Îsa Mesîh dibêjî. Lê em nikarin jiya wan bikin lê deng Mesîh berda. Em nikarin deng Mesîh berdin. Gelek xelkê me heye dibêjî bawerî te bawer kir ji xelkê re nebêje ji xwe re bihêle. Ev hemû ji tirsa ye. Ji bo mirov nizanibin. Bes Xweda dibêjî wê her mizgîniyê bidin, bidin te ew yê dijî werin ez bidim wan. Ew jî hewceyî daye jiyanê ne. Ev ne gona em em dihatine diyanetê bêjin xelkê xwe. Em jiyanê dibêjin wan. Jiyan, Îsa Mesîh em didin wan. Mizgîniya Xwedê ji hemû mirovan dike. Xwedê nehatiye we bike kola. Xwedê hatiye we bike dostê xwe û keç û kurê xwe. Eva bavê me ye. Kerem bike birayê Rêzo. Amîn. Û bi rastî jî heta niha eva êdî 17 sal e ez bi fikrekî ji serê min dernayê. Wekî gelek miletê min îro bi milyona miletê min nizane wekî Xwedê dike wan hez dike. Rast e. Miletê Kurd gelek heye. Nizane we bi fikirê wekî ez her wana re bêjim ez jî yek ji weke wan bûm. Min nizanbû wekî Xwedê dikare me hez dike. Min nizanbû wekî Xwedê dikare bi rastî roneya xwe bîne nava emrê me de. Min digot ew Xwedêkî xerîb e, ne ji bo me ye. Lê gava me Xwedê nas kir, emrê me hate guhastinê. Em pey wî diçin, em borcdar in birayê min wekî herin wê mizgîniyê, wê mizgîniya xilasbûnê, azayê, mizgîniya hezkirinê terîf kin nava miletê xwe de, nava miletê Kurd de, çavê wan vekin. Birayê Rêzo, amîn. Ê wexta ku tu Êzîdî bûyî, em ne dijî miletê Êzîdî ne, em ne dijî miletê misilman in. Em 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 dixwazin tişkî bidin famkirin. Te te dua dikir, te dixwest azad bibî, Te te pirsyar kir ku Xwedê heya, gelo Xwedê tu hijme dike ya na? Gelo çima em bê par in, heme mirovê dinyayê xelas dibin bes para me miletê Êzîdî çi ye? Miletê Kurd taybet jikê heme çikê jikê çima unda bûye? Yanî tu te tu Xwedên îro dema ku tu Êzîdî bûyî te hij mirovê din nedikir ku bibin dînê xwe biguherin, dîn herin ji diyanetê derkevin. Fikra te ew bû ku ji diyanetê çin diyanet. Ew fikra te bû. Bes piştî te hatî baweriyê te fam kir ku Îsa Mesîh ne diyanet a. Îsa Mesîh azadî Xweda ye. Xwedayê zendî ew e. Xweda yê xwe ji bo me qurban kir Xwedayî. Ew ya di dua te hew xebera didê. Kîna kîna mirovekî hew kevê dilê te. Te hew serxweş dikevê û te herê nav mirova. Îro tu çi tu bi rê pîroz hatî hilbijartin. Îro tu hezkirinê dikê. Îro tu karê dijminê xwe jî kê car dua bikê. Îro dixwazê ku miletê tefteht xelas bê. Îro te fam kir wexta ku tu bimirî tê bi ku ve herî. Ev hemû tişt ne ji fikra te bû birayê Rêzo. Ev ne ji fikra te ye. Ne ji fikra min bû. Pirtûka pîroz çi dibêje birayê Rêzo ji bo xelasbûnê? Tu karî çend gotina bînê ser ziman? Pirtûka pîroz dibêje kê ku Îsa Mesîh bawer bike emrê wî heta hetayê heye. Pirtûka pîroz dibêje wekî rê, jiyan û rastî tenê nava Îsa Mesîh de ne. Tu rêke dinê tine kîjan me bibe ber xilasbûnê. Û bi rastî çawa te got birayê min ez ditirsiyam yani ez difikirîm wekî em dîn dînê xwe digoyizin ka gava ez êzîdî bûm digot em dînê xwe negoyizin nebine dînekî dinê lê gava ez bûme Mesîhî min dilê xwe da Îsa Mesîh da min fehm kir wekî hebandina me baweriya baweriya min ji Îsa Mesîh ne dîn e. Amîn. Ew emrê min e. Haleluya. Ew emrê min e, ew hezkirin e. Yan bi rastî em meriv nikare xwe xwe bigihîje wê derecê de, meriv nikare bi fikrê xwe, bi hişê xwe fehm bike çi ye hezkirina rastî. Yan tu nikarî wê hezkirinê qazanc kî, tu nikarî bikirî, tu nikarî cîkî herî bivînî, tenê kîngê rehê Xwedê tê nava emrê te de, kengê tu emrê xwe didî Îsa Mesîh de, hîngê bi rastî ew hezkirina wî tê nava emrê me, ew baxşandina wî tê nava emrê me de. Min du tişt emrê xwe de dît û fehm kir wekî meriv hezkirinê û baxşandinê bi qeweta xwe nikare qazanc ke. Na. Meriv tu car nikare rast bibaxşîne bê alîkariya Rehê Pîroz. Rast. Û meriv tu car nikare rast hez bike, yanî bi hezkirina agapê bê alîkariya Rehê Pîroz, bê alîkariya Xwedê. Çimkî Xwedê heye hezkirin. Û îro gele dilê me, dilê îlakî dilê miletê me, miletê me yê Kurd birîndar e ji bo nebaxşandinê. Rast e. Min xwe xwe ji nava emrê xwe ser postê xwe ça dibêje dît wekî min xizmetî jî dikir. Lê hebû tiştek çi min nikaribû bibaxşanda. Hebû meriv hebûn kê min nikaribû bibaxşanda. Milet hebû kê min nikaribû bibaxşanda. Û heta rojekî xebera min rehê pîroz bi xebera xwe min re got heta tu nebaxşînî ez nikarim şixulê xwe bikim. Û ser gorîgeha dilê xwe de kîjan me em cara weke gorîgeheke nebaxşandinê çêdikin em dibêjin em em hêja ne nebaxşînin. Yani ew meriv hêja ye em wî nebexşînin. Heqa ew milet hêja ye wî nebexşînin. Yani ew tiştek hêja ye. Lê gava wî cî ew gorîgê tê hilşandinê gerekî vala nemîne. Gerekî ser wê gorîgeya Xwedê bê çêkirinê, gorîgeya hezkirinê û baxşandinê, rehmê û edlayê. Çimkî tenê bi wê yekê bi rastî em dikevine ser riya xilasbûnê. Xilasbûn bi Îsa Mesîh ye û baweriya me ji wî me dibe ber xilasbûnê. Amîn. Birayê Rêzo te digo xta go tu êzidî bûyî te go gelo ez bimirim ez ê bi kur ve herim. Îro tu zanî tê kur ve herê go tu tu ji vê dinyayê herî ji bedena xwe derkevî. Îro ez zanim wekî Îsa Mesîh cî hazir kiriye kêleka xwe. Amîn. Kitêba Efesiya de nama Efesiya de lê kiriye. Wekî ew ezmana çû û cî hazir kiriye bona her kesê ku ji wî bawer bike. Amîn. Nava ez tiştek ecêmayî dimam kîngê min ji kal û pîrê xwe ji kalkê xwe dipirsî min digot gelo em bimirin herin ku derê de gava êzîdî bûm. Digot em gerekî heft qurbana bidin wekî herine cehnimê. Ê min got wekî em diçin cehnimê em çira dîsa qurbana bidin wekî herine cehnimê de. Ew tişt serê min rûnedinişt. Belê belê. Yani digot tu çi bikî jî her tê herî cehenemê. Çi jî bikî tu gerekî hê razî bî jî ji Xwedê wekî tu herî cehenemê. Yani qet Xwedê ji te ne razî ye. Na. Ew ez nikarim pê Ê wekî wisa ye ez ne qurbaniyê çê dikim, ez ne eyda çê dikim, hê me ber çi bikê ber ber bikira ew xwedanê wan. Ê bi rastî yanî ê birayê min ha. Nedikete heşê min da. Ne razî ye. Erê ew tişt nedikete heşê min û rehetiyê nedida min da. Ez nikarim qawîl bûma pê wê fikrê. Belê. Û ez çi jî bikim nikarim ji Xwedê xweş bêm ez yanê şans tune ye. Belê yanî şansê te qet nebû li cem Xwedê yanî Allah ew dibêjin Allah ew xelkê me êzdî jî evê Allah xelkê me jî xwe dibêjê dibê dibê çi dibê nav Allah ez nizanim yanî her Allah dibêjê. Gelek car fî ew diyaloga wan jî kê fîlosofiya wan jî heye ew ji hindê hatiye gelek ji hindê hatiye ji aliyê hindê wan hatiye dibêje eger ku bimirî rihê te herê heke te nebaşî kiribe tê bê mişk tê bibê qijnik tê bibê kêzik ê çawa ev xwedê xwe dike kêzik û qijnik ev çawa yani ev kevê sikir fikrê mirovê me yani xwe heskirê xwe qebûl dike godîş çê bibê bibê qijnik û marmarot û em bêjin her tiştê ku xwedê çêkirî hefrîndarê heywan û ev kêzik û ma kêzik û ew yani xwe wilo qebûl dike çima xwe qebûl û qebûl dike ji ber ku xwe xapînê nexwaze ku zanîne ku ceheneme jî heye ditirsihê ditirsihê dixwaze bibe marmarot dixwaze bibê kêzik dixwaze bê mişk dixwaze bê tûpişk Heşa xwe dixwaze bê kûçik jî tê lê naxwaze ku herê cehenemê tirsê ji ber wekî ev fikir anîna. Heşne xelkê me çiqa hatiye fikrê wan hatiye wergerin. Lê Xwedan dibêje Mesîh dibêje her kesê ku min qebûl kir jiyana ebedî dostînê. Ê min qebûl nekî wê werê mehkemekirin. Mirovê werê mehkemekirin. Her kes xwe nexapînê ku dîsa çi bê bibê marmarotk û kêzik û mişk ev qet nine cem Xwedê. Xwedê mirov nake mişk. Ev ne fikra Xwedê ye. Rast. Xwedê fikrê pîroz e. Xwedê devre daye, rê vekiriye. Îsa qurban kir ji bo me kurê xwe, ji bo her kesê bawer kir jiyana ebedî bistînê. Xwedê baye li ber me vekiriye derî. Dergeh vekiriye. Ê derbas nebe, ber xwe nexapînê bê ez ê dîs biçê bibim, ez ê li ser rûyê erdê. Kiras, dibêjin kiras guher, xelkê me dibêjin kirasê xwe biguherî. Ev hemû xapandin e. Ev hemû ji hindê wan hatiye, ji Budîsmos hatiye. Xelkê me pir hatiye şaşkirin. Bi rastî jî pir hatiye şaşkirin. Xelkê me vê tiştî nizanê, lê mixabîn mecbûr em ji wan mizgîniyê bidin, heta ew ku Xweda Mesîh got digot ê ku bawer bike bi navê Bav û Kur û Ruhê Pîroz werin îmadekirin. Ê ku bawer bike. Xwedê zorê li kes nake, lê em dua dikin, em digirîn ji bo miletê xwe, em daxwaz dikin ku miletê me were baweriyê. Ev ne ji fêda me ya, hezkirina me ya. Hezkirina Xweda Îsa Rihê Pîroz. Pirtûka Pîroz dibê hezkirina Xwedê bi Rihê Pîroz dilê me de hatiye rijandin. Amîn, amîn birê min. Amîn birayê Rêzo. Bi rastî çikê ev e tiştê ku Xwedê dayî me. Birayê Rêzo yanî te karî bû herê diyaneta te hiş diyaneta nedikir. Te ke hiş xwe dikir, hiş diyaneta xwe dikir. Lê piştî te Xwedê nas kir, te rastî nas kir. Hingî te rastî nas kir. Dijin her piştî ku terkê rastî ez bawer im gelek miletê te miletê me dibêjî tu dijminê me yî te em firotin. Ji bo wan tu çi dibêjî birayê Rezo? Bi rastî gelek cara min ji kalkê xwe bîstibû ewî me re digot. Ez yani kengê me re çêroka gilî dikir digot ev çêroka Benyamîn e, ev çêroka Mûsa ye, ev çêroka İbrahîm e. Em biçûk bû me nizanbû çi çêrok in. Hemikî tiştek zêde dibû, tiştek kêm dibû. Gava ez bûme bawermend, îdî min peymana kevn jî xand, min ew serhatî xand bûne İbrahîm, Ûsiv, Benyamîn. Min digot kalkî xwe de ew çêrok kitêba pîroz de nivîsar e, tu çawa dibêjî ya me? Digot me ew ji kal û bavê xwe bihîstine. Yanî tişt hatibûn zêdekirinê, hatibûn kêmkirinê, lê nîvê zaf rast bû ji kitêba pîroz bû. Gava niha min re dibêjin te dînê xwe firot, tu bûyî mesîhî, bûyî xrîstiyan. Ez dibêjim min dînê xwe nefirot, ez vegeriyame ser dînê xwe. Ez vegeriyame wê demê kîngê kal û bavê min Xwedê rast dihebandin. Kîngê pey Xwedê diçûn. Gelek yanî caba me ne her tim weke hev weke her carî ye. Lê bi rastî şikir Xwedê Xwedê serwextî dide em dêjin em me azayî nas kir. Em were dixwazin xizmetî bikin. Hergê we tişt we bihîst me tiştekî xirab gota we em ji bo xestkirinê wan re dibêjin ji bo azayê em niha wan salê ew êdî 15 sal e em kampa dikin ji bo zaroka. Û nîvê zaf em 60 selef 70 selef gazî zarê Êzîdiya dikin ne bawermend. Belê. Û bi rastî niha Gurcistanê her her kes zane bona kîlîsa Kurda, bona civîna Kurda. Zarê xwe jî azad dişînin têne kampa da û bi rastî wan dibînin wekî em tiştekî xirab nakin. Em çawa te got zorê nikarin Mesî têxine dilê wan de, em zorê nikarin hezkirinê têxine dilê wan. Zarê wan pênc şeş roj meseleke eva, yek ji mesela. Zarê wan pênc şeş roj hefteyek têne kampa vedigerin, dê û bavê me dê û bavê wan me re têlê dixin. We çi serê zarê me dikir? Me got me tiştek xirab nekir. Na we tiştekî hêsa baş kir, wekî ewna hatine guhastine. Ewna me re bona hezkirinê dibêjin. Ez bêjim nava miletê me de jî. Xerabetê heye, me ne hezkirinê di xeberê zarê yo vîca. Erê, ewna jî ecêmayî dibînin. Çimkî bi rastî me jî em biçûk bûn heta mezin me rojek ji Malê xwe de me nebihîstiye wekî ne dê bavê me me re bêjin ne jî em dê bavê xwe re bêjin em çiqa wan hez dikin. Belê. Me ew xeber tune bû. Lê kengî ew zarok vedigerine malê xwe de û dibêjin dê bavê xwe de em em xwe kampa de wan bêjim rêberî wan dikin wekî ew xeber bidine xebatê, hezkirinê nîşan kin, aliyê wan bikin, qedrê dê bavê xwe bigirin. Û kengî ewan tişta dibêjine dê bavê xwe û nîşanî wan dikin ewna ji têne gihastinê. Amîn. Û sal tê salê ew ne xwe xwe zarê xwe dişînin. Îja hevalê xwe re dibêjin, mervê xwe re dişînin. Û wesa miz ew yek meseleke çawa mizgînî tê terîfkirinê de. Amîn birayê min e. Em spasiya Xweda Mesîh ki birayê Rêzo. Xweda Xweda zendî ye, Xwedê ne diyaneta, Xwedê ne hewcedariya Amîn, amîn. Jêr qurban bikê, tu mirîşka jêr bigurînê, tu çêleka jêr bigurînê, Tu qurbaniyê jê bidî, Xwedê bi xwe xwe da, xwe xwe ji bo me qurban kir hat dinyayê bo mirov, xwîna xwe ji bo gunhê me da. Xwedê tenê temam pîroz ew bû, kes nikarîbû xwîna gunhê me ser ser xwe kê ji Xwedê pê ve, kes nikarî gunhê me bînê. Kesekî temam ne hemû gunehkar in, lê Xwedê ê pîroz hat ser xaçê, xwîna xwe ji bo me da, ji bo hemû em qirîja ma gunhê me kirî, ew Xwedan ser me rakê bi xwîna xwe yê pîroz û me rizgar bikê û azadî ji me re anî. Ser xaçê salîbê bêjin rizgarî hat û Xwedan Mesîh bêjê herin mizgîniyê bidin hemû mirovê dinyayê di Metaya 28 de ya 19 20 de û li hemû dinya dibêj bigihîjin wan mizgîniyê bidin her kesê bawerkê bi navê bav û kurê pîroz berwerin îmade kirin û wan perwerde bikin tiştê ku hîn kirine û jî wan perwerde bikin çawa hûn hatine hînkirin. Xwedê dixwaze ku mirov bigihî azadiyê. Xwedê azadî aniye, Xwedê hezkirin aniye, Xwedê rizgarî ji bo rihê me jî aniye. Xwedê naxwaze ku yekî tenê jî winda bibê. Xwedê bê qet ez naxwazim yekî tenê jî winda bibê. Lê Xweda dibêjê mirov gerek ji kê bixwazê were ji min jiyanê bistînê. Werin ba min ez ê jiyanê bidim wan. Werin ba min ê bergiran westiyayî di meta ya bîst ya yazdeha 28 de werin ba min ê bergiran westiyayî ez ê rihetiyê bidim wan Xweda dibêjê. Xwe birê min. Amîn. Spasiya Xweda Mesîh dikin. Gelek Em jî spas. hêvîdar in ka ku hûn tev de jikê bi xêr û silametî bin û hûn jikê ku birayê Rêzo çawa got belkî hin ji we jikê hene birê wan, xwehê wan, dayikê wan, bavê wan yan jikê kurê we zarokê we dixwazin Mesîh nas bikin û li dijî wan re bin. Lê hûn jî jikê mîna Rêzo ka pirsyar bikin ji Xwedê gelo ev Xwedayê ku em bêjin Îsa Mesîh Çima hezkirinê didî û çima ê me nadin? Çima diyanetê me nikarîbû me rizgar bikin? Birayê Rîzo çiqa diyaneta Êzidiyata ji kê? Çi qapa kir û Xwedê di keskê bersiva wî neda, azad nebû, rehetî nestand û her xerabtir dibû û dawiyê xwest xwe bikujî. Dawiyê xwest xwe bikujî û û Xwedê ew nehişt ku xwe bikujî. Çima? Xwedê zanîbû ku Rêzo rastiyê digerihê û Xwedê Rêzo ji bîr nekir. Gera wî ji bîr nekir. Îro tu jî kê? Xwedê tu jî te jî ji bîr nakî. Heger ku tu rastiyê bigirî tu rastiyê bînî. Îsa Mesîh bi derî xwe deriyê ji te vebê, bigire tê bibînî, bixwaza ê ji te werê dayîn. Ji te jî kê Xwedê azadî aniya. Ji bo te jî xwe qurban kiriya. Xwedê bava. Xwedê dibêje hûn bibin keç û kurê min ez bavê we ez hatim we rizgar bikim. Hûn hemû çikî ji karibin keç û kurê Xwedê. Nebin ebid, nebin diyanet kes me xelas nakê. Diyanetek nine ku cem Xwedê ye. Diyanet hemû çikî ne cem Xwedê ne. Diyanet xelkê herf û ed û se ji xwe re çêkirine û ji xwe kirine Xweda. Bes Xwedê xwe hat dahir bû, xwe nîşî xwe diyar kir bi Îsa Mesîh bi wî sûretî û hat dinyayê û hemû çikjikê xwe teva da naskirin bi wî sûretê Mesîh ew kî ye. Xwedê xwe da naskirin ew kî ye. Hezkirina rastiya, deriya, jiyana, nebiçûkayiya, Xwedan nazika, xwedan hezkirina, xweda her di bakê te heta îro jî kê kar dikê ji bona te ya. Na ev karê ku ez û birayê Rêzo kin ne ji fikra me ya ew ne ji qeweta me ya. Ew jî kê ji hezkirina wî ya bakê te. Ji hezkirina xweda ya di bakê te. Yanî min û birayê Rêzo em hezkirin da me ji bo em ji wî hezkirinê xeber bidin. Ji bo ev mîzgîniya ku da me em jî bidin wa. Ji bo ku jî bigihîn jiyanê. Îro jî ku bîn birayê Rêzo çend derba xwe şer bike. Şerê bawervanê Îsa Mesîh bike ê ku Êzîdî bûn hatine baweriyê. Di di fikra xwe de wî got belkî rast e. Lê dawiyê piştî ku ket astengiya xwe û banî Xwedê kir û Xwedê qebûl kir, wî şahî stand, hezkirin stand. Îro birayê Rêzo Xweda bavê xwe nas kir. Dibêje bavê me li ezman e. Ne wisa ye birayê Rêzo? Erê wisa ne, wisa ne. Amîn. Birayê Rêzo gotinê te dayî wî ji bo miletê me çi ne? Ez ê bêjim bira Xwedê çavê rehê me veke. Bira miletê me bê ber azayê, azaya rehanî, azaya rehanî, azaya bi rastî tenê nava Xwedê de ne, nava Îsa Mesîh de ne. Bira çavê miletê me veke, ew daxwaza me ye, ew duayê me jî bona yekê ye wekî miletê Kurd bê ber xilasbûnê, xilas be, emrê wî bê guhastinê bi rastî dilê dilê meriva, fikrê meriva rênandina wekî tenê nava Îsa Mesîh de meremê rast heye. Bila dua Xwedê jî ser we be birê Elî, ser wê xizmeta we be, wekî hûn wî cûrey nava wê wextekî giran, tengasî li mizgîniya Xwedê pê we tê terîfkirinê û belavkirinê. Rastî jî ev nîşanek e wekî tu derge nikare mizgîniya Îsa Mesîh dade, pêşiya wê bigire. Amîn. Û bila Amîn. Xwedê we xayî ke, Xwedê xizmeta we pîroz ke, hê bi zêde ke, wekî miletê me bi rastî azayê nas bikin. Amîn. Spas birayê Rîzo. Dema te jî xweş Xweda Mesîh te bereket pîroz kê. Ji te û malbata te hejîna te jikê û kifletê te tev de Xweda Mesîh bereket pîroz kê. Malbatê te silavê min civînê te veka xwe birê me tev de. Ez tê me çavê wan û destê wan yek bi yek biçûk û mezin hemû çi jikê. Em hewcedariya wan a dua bikin ji bo miletê me mer dua bikin ji bo miletê Kurd tev de. Tevaya miletê Kurd, miletê Êzîdî bê, bisilman, Elewî bê, çi bê ji bo wan hemû çika dua bikin em teva jî kir. Ji bo Xwedan Mesîh gotî, Berî ku ez werim, wê li dinyayê tev de gerek mizgînî bigihîjê wan. Û bi rastî ev dara yekemîn e ku berfereh dibe mizgînî nav Kurda de û roj bi roj miletê me yê Kurd tê baweriyê spasiya Xwedan Mesîh dikim û roj bi roj berfereh dibe mizgînî. Em jî kar em dikin ji bo miletê me bibihîzê mizgîniyê bav Xwedê hatiye me xilas bike. Diyanetek ne ne ku me bigihînê Xwedê, Xwedê has xwe me bi xwe re bike yek. An diyanet me nikarî heta diyanet rêkê ka rê. Divê belkî Xwedê rojkê me xelas kê. Xwedê ez hatim xelasbûnê. Va ez hatim. Werin va min bêje ez im. Derî ez im Mesîh bêje. Bereketa Xweda Mesîh te jî kê birayê min î Rêzo. Bimî xêr xweşiya Xweda Mesîh û tu bimînê azadî û aştiya Xweda û aramiya Xweda Mesîh. Dem baş birayê min. Xwe birê min î delal Xweda temaşevanê hêjayê delal Em spasiya we jî dikin û her dem hûn jî kê bi xêr û silametî bin, ber Xwedê distî ser we jî kê bê. Ez hêvîdar im ku.